Berdevka Komîteya Têkilî û Îtîfaqên Demokratîk a Kongra Star Ronahî Hesen da zanîn ku kampanyaya ji bo Sûryane navendî û nûnertiya wekhev dabûn destpêkirin rastî eleqe û piştgiriyeke mezin a jinan hatiye. Kongra Star û Kombûna Jinan a Zenûbiya ji bo jinên Sûriyê di bîstê Îlonê de Konferansa Hevgirtina Jinan bingeha avakirina edalet û demokrasiyê li Sûriyeke yekgirtî û nanavendî de ye li dar xistibû. Yek ji biryarên konferansê destpêkirina kampanyayeke berfireh a jinan a li hundir û derveyî Sûriyê ji bo avakirina Sûriyeyeke demokratîk, nenavendî û piralî ya li ser bingeha azadî û edaleta civakî bû. Bi vê biryarê Komîteyên Têkilî û Tîfaqên Demokratîk a Kongra Star di dozdehê Cotmehê de dest bi kampanyayek kirin û di duwazdehê Mijdarê de bi dawî bû. Têkildarê rêveçûna kampanyaya ku mehekê berdewam kir û encamên ku hatine bidestxistin, Berdevka Komîteyê Têkilî û Tifaqên Demokratîk Rûnahî Hesen axivî. Rûnahî Hesen destnîşan kir ku armanca kampanyayê avakirina zextekî piralî li ser hikûmeta veguhêz e da ku Sûriyekî demokratîk, pirrengî, hemû pêkhate di nav de cih bigirin û bi îradeya jinê Sûriyê were rêvebirin, ava bibe. Sûriyeke nû bê avakirin, ku destûreke neh bê avakirin, ku hemû pêkhate di wê dekê de mafê wan tê bê parastin û bi taybet weke jin di wê dekê de mafê bê parastin. Jin di hundirê hikûmeta neh de ya ku ew qase guhertinê ku çêbûn di hundirê rêveberiya Sûrî de Çi ji aliyê em bêjin rêveberiya nû hat avakirin, çi ji meclîsa ku hat avakirin, meclîsa gelan di wê dekê de jinan hat tehmîşkirin. Ji ber wê me dixwest yanî armanca me ku jin di cihê xwe di wê dekê de bigirin. Ronahî Hesen got, Girîngiya avakirina hevgirtina jinên Sûriyê li hember şer, tundî û qirkirina ku jin pê re rû bi rû dimîne, gava girîng e ji bo siberoja Sûriyê. Ronahî Hesen destnîşan kir ku kampanyayê ku hatibû destpêkirin ne tenê li ser asta Sûriyê bû, Rojhilata Navîn û cîhanê jî girtibû nav xwe. Hemleya me ne ser tenê asta Sûrî bû, ser asta cîhanî bi giştî bû. Di wê dekê de di hundirê hemleya me de gelek piştgirtî ji Rojhilata Navîn gelek dewlet em bêjin dewleta Libnan, Iraq bû, Sûdan bû, Misir bû, Bilojistan bû. Her wiha gelek dewletên Ewropî jî tevlî bûn. Çi jinên çalakvan bûn, jinek rêxistinê jina bûn, jinên em bêjin serbixwe, çi jinên rewşenbîr bûn. Piştgirtiya xwe şandin ku ew jî piştgirtiya ku bikin ku Sûriyeke bi îradeya jina û Sûriyeke nenavendî bê avakirin. Ronahî girîngiyê dide mijara piştgiriyê û dibêje, Rast e, kampanya bi dayî bû lê pêwîst e jinên Rojhilata Navîn û cîhanê ji bo jinên Sûriyê her piştgiriyê xwe nîşan bidin. Divê rola wan jî di guhertina siyaseta li welat de hebin. Ev name û em bêjin belgeyê ku hatin komkirin me şandin ji cîhatê eleqdar e. Çi UN be, çi Munezama Human Rights be, Munezematê Hiqûqê Însan be, Munezematê Girêdayê Hiqûqê Jin be, berleman bûn, Neteweyê Yekbûyî bûn, Munezematê ê Girêdayê Mafê Mirova dextek li ser hikûmeta Şamê ku bê kirin ji bo Sûriyeke nenavendî û mafê jinan bi taybet bê parastin û jin di wê dekê cihê biryarê cihê xwe bigire. Ji ber ev qase guhertinê ku çêbûn jin hat.